Dem baş xwendekarên hêja û delal, îro ji xwe waneya me ya refa nihayê li ser rûpela 113 vekin, baz û ordek. Ji xwe îro waneya me ser baz û ordekê ye hem wek çîrokeke ez ê destpêkê vebêjim ji we re. Ji xwe metelok e, ana me baş li ser cureya wêna jî biaxivin. Baz û ordek çi ye, çi çîrok di navbera wana de çêbûye ez ê ana ji we re vebêjim. Dibêjin rojekê ji roja du firinde, ji xwe firinde ew cûreyên ê lawiran in ku difirin. Du cûreyên firindeyan hebûn ku bi hev re destbirayê hev bûn, yanî hevalê hevdu bûn, ji hevdu pir hez dikirin. Her du bi hev re got ka em ê ji xwe re derkevin firînê, yanî em ê bifirin. Her dua bi hev re difirîn û her bi her ber berê xwe bi alî firînê dibirin û bi jor de diçûn. Ji xwe dibêjin derdora wana jî buhar bû, tev de mîna kirasekî kesk li xwe kiribû. Dibêje her bilind dibûn û got dibê bizava a firînê bêhtir yan jî helwesta firînê bêhtir li cem wana zêde dibû, dixwestin hîn jî bêhtir bifirin. Dibêjin gava ku gihan asta herî bilind ji firînê baz li dora xwe dinêre, kêfayê gelekî tê ji hevalê xwe ordek re dibêje, Ez dibêjim ku mîna me tu candarek tune ye ku tiştan ji dûr de dibîne. Di vê dekê de ordek Dibîne ku baz pesindayînê pesnê xwe dide, di vê dekê de acizî li cemlê çêdibe, li ji baz re dibêje temam Adamî got tu wisa dibêje ka îsbat bike vêna bêje bê tu çawa dibîne. Ji xwe di vê dekê de baz jî ji ordekê dibîne ku jê bawer nekir ku gotina wî na rast e. Dibêje li xwarê binêre tevlî ku bi firîna wan li asta rojekê ku tu meş bi meşe wilo dûr ketibûn yan jî wilo bilind bûbûn. Gol binere li xwarê li rexê çepê ku çawa dar hene li biniya wa dara li bi genim heye. Di wê dekê de ordek mayî matmayî ka çawa wilo dibîne ku temam kamê dakevin binî. Dema dadikevin her bi her ber bi jêr ve dadikevin ber dara dibîne ku bi rajî li bi genim heye. Vê dekê ordek ma matmayî çawa wilo dibîne ji ordek nêzî liba genim dibe devê xwe davêjê dî dixwe ji xwe wî çaxî xefk bû û ordek dikeve hundirê xefkê de. Baz jê re dibêje ma tu nabê ew genimaya tena xwe li wê dekê çawa dibe? Yanî çawa bi tena xwe wê li wê dekê bi? Di vê dekê de ordek jî dibê ma piştî ku bûyer qewimî pê dima tê çi ji min re bêje? Yanî gerekî ji xwe eva li ser çi diaxive bêhtirî wêna em dibêjin ser hevaltiyê diaxive. Hevaltiya rast di navbera ordek û baz de ji xwe xwendekar û ez bawer dikim hûn ê baş tê bigihêjin ku hevaltiya rast gerekî çawa bi. Gerekî ne bi xapandin bi û bi bawerî bi. Yanî gerekî baweriya mero bi hevalê mero bê û mero hevalê xwe nexapîne. Çawa ku baweriya ordekê bi bazê nehat, her wiha baz jî ordek xapand. Ev di dawiyê de ye. Şo xwendekar no em ê bixwînin jî piştre em ê karibin ramana xwe yê bingehîn derxin û pirsên wê jî çareser bikin. Baz û ordek. Dibêjin carekê ji caran du firindeyên dost tên hev hebûn, baz û ordek. Rojekê bi hev re derdikevin ger û firînê. Hewa pir xweş bû. Her der mîna kirasekî bi rengê kesk bû. Her duyan bi hev re temaşeyî derdora xwe dikirin û bilind dibûn. Her ku bilind dibûn, xwesteka firînê bi wan re zêdetir dibû êdî gelekî li jor bûn. Baz piştî hezirînekê ji nişka ve ji ji ordekê re got, Ez bawer nakim ku di vê cîhanê de candarek mîna min tiştan ji dûr de dibîne. Ordek di vê di vê gotina Baz de bêhna pesindayînê kir. A tu dibêje pesindayîn e. Pesnê xwe dayîn hêsan e, lê belê rastiya wê pêwîst e. Ka em binêrin. Ji bo ji bo min bêje li dora vê beriya vê beriyê tu çi dibînî? Dema ku baz bê baweriya ordekê dî ji xwe re got pêwîst e ez tiştekî wisa ji ordekê bêjim ku ji dîtina min bawer bike ku çavên min çiqas dûr dibîne. Cihê ku lê difiriyan di navbera wan û erdê de qonaxa rojekê dûr bû. Li jêr dinêrî piştre li ordekê zivirî û wiha got, Ger baweriya te bi min gotina min bê, tu wan darên li milê çepê yê wê beriya ha li rexê wan li bi genim heye dibînî? Ordekê di Bi bi dilekî xweş dest bi gotina Bask berneda û ji vê gotinê matmayî ma. Baş e, ka em herin xwarê bibînin gotina te rast e ka bi rastî li bagenim li wir heye yan na. Her duyan bi hev re xwe berda jêr, ordek bi çavên xwe jî li bagenim dît ku her ku nêzîk dibû hestiyar dibû. Baz bi lez baz bi lez danî ser darekê nêzîkî wê derê. Ordek ber bi li bagenim ve bezî mixabin ew genim xefk bû. Dema ku ordekê xwest li bagenim rake Ket xefkê ordek nedizanî ku wê ji bo li bigenim bikeve xefkê. Nehizirî ku her çûk hejîran naxwe. Dema ku baz dît ordek ketiye xefkê lê zîvirî û got, Hevala min! Belkî tu belkî te xefk nedît, lê ma te ne zanî ew li ba genim ji bo çi li wir e? Rast e, rast e heval. Lê tu jî tu jî zanibe ku gazinên piştî qewimandinê bêsûd in. Ji xwe evaya jî xwendina wêna bû, bala xwe bidênê bê çawa hevaltiya rast gerekî bê xapandin bi û bi bawerî bi. Ji xwe em karin bêjin ramana me bingehîn jî me tiştê ji vê me teloka ha sûd girt wek ramana bingehîn em dênin hevaltiya rast bi bawerî ye û bê xapandin e. Bê xapandin e. A dîtir em ana pirsên xwe çareser bikin. Dema ku her du firînde firîn derdor çawa bû? Em bîra xwe dibînin derdor mîna kirasekî kesk bû. Ji ber ku cîhan di buharê de bû. Derdor mîna kirasekî kesk bû. Derdor mîna Kirasekî kesk bû. Pirsa duyemîn dibêje, Baz nêrînek çawa li ordekê nêrî? Ew bawer nekir ku di vê cîhanê de yan jî baz nerîneke çawa li ordekê nêrî, nêrîneke Ku jê bawer nekiriye ku ordekê baweriya xwe pê nanî. Nerîneke ku ku ordekê baweriya xwe pê neaniye yan jî na. Neaniye. Pirsa siya dibêje mirov çi encamê ji vê metelokê digire, gerekî mirov ji hev bawer be û hev nexapîne. Gerekî mirov ji hev bawer be û hev nexapîne. Ji hev bawer be û hev û hev nexapîne. Heta vir xwendekarno ji xwe waneya me em karin bêjin bi dawî dibe lê em bên cûr û aweyê wêna gelo ev wane bi çi awayî hatiye nivîsandin. Ji xwe di vê dekê de jî me got destpêka îna di bi awayê metelok e. Metelok çi yê? Cûrenivîsa ku dabaşa tiştên nebûyî û negengazê bûyînê ne dike, lehengên wê lawir in, bi ermanca fêrkirinê tê vegotin. Ji xwe aneka me dî lehengê vê meteloka ku me got lehengê wê kî bû? Baz bû, ordek bû. Temam di vê dekê de tiştê negengaz e. Yanî ne mumkin e ku lawir biaxivin bi hev dûr in lê tevlî wilo jî di metelokê de ev tiştaya tiştê ne gengaz jî tê nivîsandin bi awayekî ku gengaz e. Yanî bi armanca çi? Bi armanca fêrkirinê ye. Ji ber ku mirov bi vî awayî ji wan fêr dikir. Aneka di vê meteloka hanê de me çi fêr bûn jê? Me fêr bûn ku hevaltiya rast gerekî bê xapandin be û bi bawerî be. Ne? Du cûreyên wên hene. Cûreyên wêna bi awayekî bexşan, ji xwe bexşan a me a nivîsa me jî bi awayê bexşan hatiye nivîsandin û bi awayê hûnandî jî heye. Belkî xwendekaron bînin bîra xwe, refa 80 de jî metelokek hebû a roviyê sitimkar, ew jî bi awayê hûnandî hatiye nivîsandin yanî bi pîvan e û bi qafiye ye. Temam, ew jî bi wî awayî jî yanî bi di awaya tê nivîsandin, him bi awayê bexşan him jî bi awayê hûnandî. Ji xwe gelek cûreyên ê metelokan jî yan jî bi gelek awayan jî tê nivîsandin. Piraniyên wan e yan jî em karin bê bi giştî jî ji bo fêrkirinê ne. Yanî aneke gelek zarok in hene gava ku em çîroka ji war dibêjin wek şengê û pengê, wek rovî û şêr yanî aneka em bêjin bav û kalê xwe bi çiqasî ev Metelok li cem me wek kurda jî bi taybet gelek hene. Giş jî ji bi ermanca fêrkirinê ye. Yanî merov zarokê xwe yan jî xwendekaran yan jî derdora xwe fêr dike bi awayê metelok, bi awayê ku lehengê wan lawirin û merov gelek sûdê ji wan digire û merov ji wan fêr dibe. Ez bi hêvî me xwendekarno ji xwe waneya xwe bi dawî dikin vê dekê de ez bi hêvî me ku agahiyên tê de baş gihaştibin we, we baş û cê girtibe û ez serkeftinê ji we hemiyan re dixwazim.